Erê ew hesabî te li ser TikTokê, ew hesabî te li ser Facebookê, ew hesabî te li ser Instagramê, ew hesabî te li ser YouTubeê çi tê de hê eceb? Tiştî ku Xwedê jî hez dike, tu siba qebrê xwe kevî. Elhamdulillahî Rabbîl Alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhî we sahbîhî ecmeîn. Gelê misilmanan em yekderban kitabê Xwedê Tealan dixwînin. Li ser hinek ayet em bisekinin, me'nê wê de bifikirin. Va kitaba ji me re hatî Xwedê Teala şandî pî em pî ve binên bixwînin me'nê wê fehm bikin û li pê bimeşin. Vana gî mesaj in, gî rîsalê ji Xwedê Teala re dişînê ji me re. Va Xwedê hiş û aqilan derzeke xwe jî rakin, we'zeke xwe jî faydê bîbnin. Ji kelamê Xwedê Tealan em fehm bikin. Va we'zê me ji însanî ku dixwaze vê qiyametê fedî kar dernekeve. Va we'zê me ji însanî îhanî îman di dil de heyî. Va we'zê me îhanî ku hesabî axretê dike. Va we'zê me îhanî ji şûrê Xwedê û şûrê pêxember hez dike. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje, Inne nehnu nuhyîl mewta we nektubu ma qeddemû we atharahum. Em e miriyan sax bikin û hesêb bi wan re bikine. Çi emelî xêre kirî û çi xerabî kirî em e kitabê wan deyne pêş wan e hesêb wan re bikine. Bes wanî ya Rabbî na. Wa atharahum pê xwe re te çi hîştî? Ne bes emelî ku te bi xwe re birî qiyametê, te pê xwe re jî çi hîştîye? Însanî pirrî feqîr e. Însan hê tu dinêrî ew hesabî te li ser TikTokê, ew hesabî te li ser Facebookê, ew hesabî te li ser Instagramê, ew hesabî te li ser YouTubeê çi tê de hê eceb? Tiştî ku Xwedê jî hez dike, tu siba qebrê xwe kevî. Atharahum î te li pê xwe hiştî, kê bi qebrê te de tege ye. Ku heger rindî bê kê rindî bi tegê ku xerabî bê kê xerabî bi tegê gelê misilman. Ku te tê de saz bela kirine, te tê de film bela kirine, te tê de tiştê pîs bela kirine. Kê va gişkî gune bine werine cem tê feqîr û kê tu bi kê re bî poz mişke. Kê re bî wan vîdyoan rake kes te nanîsê feqîr û tu di qebrê de yî tiştek te xelas nake xeyrî emelê salih. Atharahum tişt li pê xwe hiştî kî hesab te re bibe ne bes ew emelî te kirî tenê te çi pê xwe re hiştî te çi bela dikir te rindî bela dikir xêr bela dikir te xerabî bela dikir û îhanê xêr û rindî vîdeoyê Quranê vîdeoyê xêrê we'zeke ku milet jê fayde bibîne pêşta were tiştê xêrê û rind ê fayde li milet dike. Û heger ew bela kir wê xêrê xwe bitegê heta va vîdeoya heye. Ema ku te xerabî bela kiribe, tiştê pîs bela kiribe, tî di qebrê xwe de va ew tiştê pîs we seyîatî wî bitegine. Ew vîdeoya heta ser hesabî te heye wê bitegê xerabî te. Wê bitegê gelê misilmanan. Hesabî wê bikin kes tune pê te ra hesabî te pûzmîşkê ew vîdeoyê te rake kes tune tu bi destî xwe niha rake çê bike berî rok were ku kes tune ji te ra tiştekî bike ti faydeyê kes nikare li te bike xeyrî emelê tê salih tiştek te xelas nake xeyrî emelê tê salih tiştek te xelas nake.